Hevala min jî Şehîd Eylem bû. Şehîd Eylem jî di şerê Efrînê de şehîd ket. Yanî rastî jî min jî xwest ez jê re wisa dewam bikim. Yanî ji ber wê jî min bi xwe re anî û wisa min xwest ez dewam bikim û min jê re temam kir rastî jî û min fotrafê hevalê şehîd xist. Yanî ji ber wê jî her carekê ez li hevalê şehîd meyze dikim ez hîs dikim rastî jî hîn di nav me de jiyan dikin. Yanî ji ber wê jî min çêkir. Û bi taybet jî yanî seroketî dibêje her şehîdekî felsefeyek vê jiyanê ye. Yanî rastî jî pir rojên xweş bi Şehîd Cûdî Rosta derbas kirin. Yanî ji ber wê jî her ez fotrafê wê meyze dikim û ez hîs dikim ku bi min re ye. Şehîd Deştî jî pir moralî bû rastî jî wisa pir moral mirov jê digirt. Yanî Şehîd Silava mirov ji xwe re mînak digirê rastî jî wek hevalek jin. Yanî Şehîd Berfîn rastî jî yanî me pir bîranînên xweş ev di re derbas kirin. Yanî ji ber wê jî yanî vê fotrafê wê yê rûken rastî jî her ez meyze dikim. Yanî mesela pir bîranînên herî xweş me bi hevdu re derbas kirine tê bîrê min. Eynî tişt Şehîd Cûdî jî. Yanî rastî jî ez fotrafê wê meyze dikim ez moral digirim.